Belê, temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser rewşa tenduristî ya ku Mihemedê Serêkanî tê re derbas dibe. Em ê rawestin, ez ê berê xwe bidim nûçegihanê me Dara Ebdo ku seredana Mihemed kiribû. Dem baş Dara, dubare cejna te pîroz be. Spas ji bo van hevdîtinên ku te ji me re şandine. Lê te seredan kiribû, te ji nêzîk ve rewşa wan şopandiye. Rewşa Mihemed çi ye Dara? Belê, spas Şêxo, cejna te jî pîroz be. Bi rastî yanî ev xelkana ji xwe bi eslê xwe ji Kobanê ne, ji xwe li Serêkaniyê dimînin. Dikarim bêjim yanî rewşa wan bi geştî heftî hinekî belengazî heye. Yanî ana bavê Mihemed tenê li wekî şifêrekê şifkar ser otomobîlekê ji xwe rê kar dike. Her wiha yanî heger alîkarî ji vê li vê derê Rojavayê Kurdistanê belkî hinek xwedî xêra ji karîbûn ji cê re Kurdistanî kirê bikin û kiriya şeş meha jî bidin. Lê yanî ez dikarim bêjim geştî yanî rêxistin li Rojavayê Kurdistanê heta ana ew alîkariya yanî alîkariyê gi berçav jî ji xwe re nedan wan. Ji xwe ez rûniştî bûm, ji xwe mukeyîf tune bû, tenê merohe bû. Yanî ana ji xwe germa Hesekê yanî gelkî zor e çend rojê gi werin. Eger ne mukeyîf be di hundir de wê wê yanî germayî bigihê pêla sihî jî. Yanî dikarim bêjim ji xwe wî jî axivî got ev merhemaya hê yanî ew jî hêvîdar e got got bi rêkê ji Fransayê ya ji Elmanyayê ji wan re bê. Yanî wekî din ev e Şêxo. Belê. Baş e Dara beriya ku em behsa tenduristiya Mihemed bikin te behsa wê yekê kir te got heta niha mukeyef tune ne. Yanî maqûl e kesekî wek Mihemed ewqas navdar bû Navê wî li dinyayê belav bû ku bi gaza fisfor li Serêkaniyê hatibû armanckirin. Maqûl e rêxistinên mafê mirovan nikarîbûn mukeyefkî ji li Rojavayê Kurdistanê jê re dabîn bikin? Yanî tişta ku li ber çavê min yanî tenê ji xwe behsa mukeyîfê kirin tenê meruhak bû, meruhayê ev ê ku li erdê ne. Gotin ku rêxistinan soz bi me re dane ku ge min keyfekê ji me re bînin, keyfê ey avê ê avê ne ê gazê, ê gazê gelkî bixwîne û heta ana yanî bi cî nanî. Ev alîkariya ku ge ew xelkên Yanî bajarê Hesekê xwedî xêr tenê karîbûn jê re ji wan re xanîkî kirê bikin. Heta anha yanî tiştekî berçav ji xwe ne derman tiştekî yanî tirêxistina ji wan re nedayî wan Şêxo. Baş e. Dara tenduristiya Mihemed çawa ye? Yanî te seredana wan kiribû. Ji çi dinale? Ji êş êş heye tune ye? Niha bavî wî behsa av dikir digot av ji canê wî tê. Eger tu hinekî hûrgiliyan bide me. Yanî ew dibêje ev av ji canê wî tê, ji laşê wî tê. Eva ya ku sedema ku sedema ku germa zêde zêdî 22 di pêla çê bibe wê ev bê. Lewra ew tim li ber siyê yî. Ji xwe heta anha em dikarin bêjin em ana destpêka havînê yî bes ji anha û pê ve Wê gelkî germ be, yanî dikarim bêjim ana hewceyî mukeyefê nim. Her wiha ev melhema a ku ser axivîn jî ew melhema hanê jî bi rastî li cem wan peyda nabe. Melhemek Ew çi cor e Dara, ew çi cor e? Ew çi new e, ew new'ê ku behsê dike? New'ê melhem. Ew melhem, ew melhem laşê wî didin ji bo laşê wî hênik bibe, yanî bi vî rengî ye rengê tenduristiya wî. Melhemek anîbûn ji vê derê ji Seydeliya Hesekê anîbûn, yanî wek dikarî bêjî heta astekê nêzîkî wê melhema a ku ji Ferensa bes ne wek wê ya ye. Ne wek wê ya yê yanî ew bêhtir yanî ji mer diaxivî digo eva ya ev merhem zû hişk dibe yanî ji laşê wî nerm nake ev bî rengî bû yanî gor bavê wî axivî. Belê. Dara liv û tevgera Mihemed çawa ye? Yanî dikare bimeşe bi serbestî, dikare rabe, rûyne. Rewşa wî çawa ye ji bilî ku ev tiştên ku te behs kirî? Yanî belê radbû rûdnişt ji xwe re ji xwe re diket di telîfonê di enternêtê de yanî moralê wî bilind bû her wiha yanî yanî dihisiya ino ino wê yanî wek ew tirsa ku ji fosforê û vir di wê de yanî li ba wî weke berê tune Şêxo. Belê. Dara niha li ku derê dimînin Mihemed û bavê xwe ve? Bi rastî yanî ew li cihkî dimînin yanî ew bi xwe nedixwestin cihê xwe diyar bikin ji ber ku pirsgirêk nîwan hene pirsgirêk nîwan hene ku malbatî ne tişt nîwan yanî vê sedemê nedixwestin yanî wek dibêje diyar bikin bê li kî de dimînin bes li derdorî bajarê Hesekê ne. Baş e. Dara te behsê behsa wê yekê kir te got bi koka xwe Ji Kobanê ne, lê piştre hatibûn Serêkaniyê. Malên wan li Serêkaniyê li Kobanê nemane, yanî nikarin vegerin wê derê. Bi taybet Kobanê. Yanî destpêkê ez dikarim bêjim ew ji Kobanê ne, li gundan e, ji xwe 500 dolim erdê wan jî li Kobanê heye. Yanî pirsgirêka wan wekî bêjin kuştinê çêbû, kuştina mêrekî çêbû, orta wan û malbatek din Felvir îcar ji Kobanê bar kirin çûne Efrînê û piştî Efrînê hatine Serêkaniyê û Serêkaniyê îcar ana li Hesekê bi cî bûne. Fe ew pirsgirêka hanê heta ana hîna çareser nebûye. Lewra ew malbata ye yanî cihê Em naxwazin derbasî wan hûrgiliya bibin Dara, em naxwazin. Baş e, daxwazên wan çi ne? Daxwazên bavê wî çi ne? Li gorî ku ji we re behs kirî. Yanî daxwaziyê wî wek ana ev tenê dixwaze ev melhema hanê go go bi cî be bi tiştê bi pêdiviyên lawkê wekî din ew ji xwe re ana li ser otomobîlekê kar dike û yanî roj bi roj jiyana xwe xwe diayîşîne. Baş e. Dara eger navê Merhem li cem te hebe ji ber ku gelek xêrxwaz hene em jî di rêya arkê re li ser malperê em ê belav bikin. Eger navê Merhem tu ji me re bişînî piştî ku eger niha li cem te tune be em jî di rêya xwe re em ê belav bikin. Kesên xêrxwaz hene dikarin yan alîkariyekê tiştekî ji wan re pêşkêş bikin. Dawîn pirsyar dawîn pirsyar Dara yanî piştî ku ji ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo Herêma Kurdistanê hate veguhestin ji Herêma Kurdistanê ji bo li ser daxwaz û fermana Serok Mesûd Barzanî û bi alîkariya û serpireştiya Serokê Fransayê Emmanuel Macron ji bo Fransayê hate veguhestin. Yanî bavê Mihemed behsa wê yekê nekir ku hinek alîkarî em bêjin tensîq hemahengî Fransa tiştek, rêxistineke navdewletî tiştek ji wan re pêşkêş nekir. Wekû malekê te got ku rewşa wan gelekî xerab e, rewşa tenduristî divê ku di siyê de be. Yanî malek tiştek ji wan re nehate dabînkirin. Yanî ana ev rêxistinê got tên tên ser van derberê Serêkaniyê bi rastî yanî wê heyva sor bi rêxistinên Hesekê bin. Ê li Hesekê bin. Ew îmkaniyat belkî li cem wan tune bin, belkî karîbin vê merhema hanê misoger bikin. Ema wekî din têkeliyê wan ji derve bi rêxistinên mirovî, rêxistinên tenduristî bi rastî ew jî tune ne. Yanî bes wek min got belkî rêxistinên Hesekê tenê ew dibînin. Belê. Baş e. Gelek spas Dara, wekû me amaje pê kiriye ez dixwazim tu ji me re navê wê dermanê ji me re bişînî, em jî bi rêya malperê em ê belav bikin da ku eger xêrxwaz hebin, rêxistinên mafê mirovan hebin dikarin alîkariya Mihemed û bavê Mihemed bikin. Gelek spas Dara Ebdo nûçegihanê me ji Hesekê gelek spas ji bo hevdîtinên te ku te seredana mala Mihemed kiribû gelek spas ji bo beşdarbûna te.